Em kat tam baş silav rêz silav rêz hevalên hêja îroka em her wekî hûn li tîtrê em behsa çarenivîsa pêvajoya diyaloga di navbera Îmralî û dewleta Tirkiye dikin îro lê pir bi kurtasî. Yani her wekî hûn dizanin di navbera ragihandinê dewleta Tirkiyeyê û ragihandinê PKK da jî mirov lê dinerê li yanî bersîvdana hevdû an jî gazincekirin an jî hevdû tometbarkirin gelekî gelekî zêde bûye û ew jî nîşana vê yekê dide an jî pirsyarekî li serê me de dirust dike çê dike ku gelo ew pêvajo ketiye nava krîzekî ketiye nava qeyranekî an na. Di heman demê de di van rojane de yanî bi taybetî jî piştî konferansa Kurd û Kurd li Qamîşlî ava bû di navbera cebheya PNK û ENKSê de mirov lê mirov dîsan dît ku li piştî wê êdî li ewê de yanî li derdorê pirê Karakozak û Seddêya Tişrîn de behsa hereketekî dewleta yanî alîgirên dewleta Tirkiyeyê Ceyşil Wetenî li Sûrî û di heman demê de bi alîkariya hikûmeta Şamê behsa liv û tevgerên eskerî tê kirin. Di heman demê de di ragihandina PKK de jî êdî li çend hefteyê berdewam behsa wê yekê dikin. Ha dronekî lêxist, ha topek havîtin bi wî rengî. Lê mesele çi ye? Em li ser vê behs dikin. Yanî ew pirsyarane gerek bên bersîvdayîn. Gelo PKK kongre nekiriye, kongre kiriye, kongre nekiriye? Yanî ew digotin 27 vê mehê dê kongre bikin, kongre kirin lê lê tiştek nehat ragihandin û ragihandinê PKK jî li ser vê yekê behs nakin. Gelo kongre çêbûye, çênebûye kongreya PKK an jî PKK naxwazî kongreyan kongre saz bike, naxwazî bi wî rengî razî nîne û û gelek daxwazî jî li heman demê tên kirin. Yanî mirov lê dinerê piştî nozdeya mehê bi taybetî ku nozdeya meha çûyî ku Ekrem Îmamoglû ji aliyê de Recep Tayyip Erdogan ve hat destgîrkirin û li nava Tirkiyeyê de mirov lê nerî xwenîşandanên pir pir mezin ava bûn li Ewropa de reaksiyonên mezin ava bûn û ew jî êdî wisa kir ku mirov bixwazî nexwazî nîşan dida ku destê dewleta Tirkiyeyê hinekî dinê Kurd bûye. Bi taybetî jî di jeopolitîk de, di siyaseta derve de, li Sûriye ji de di heman demê de ji xwe hêrişên Îsraîlê li ser Sûriyeyê berdewam in. Hêriş û hereşe û tehdîdên Îsraîlê li ser Sûriye qet qut nebûne. Vana hemiyan mirov bikê bihê bikê bîne ser hevdû mirov lê dinerê li astê jeopolitîk de Piştî van serhildanên taybet bi Ekrem Îmamoglû, destê Recep Tayyip Erdogan û desthilatê wî pir lawaz dibe. Di heman demê de Dewlet Bahçelî roj bi roj berdewam şiya wî daxuyaniyên nivîskî dide û di van daxuyaniyê de pir ecele dike. Ew ecelekirina jî bêguman gelek tiştan nîşan dide. Lê mesele çi ye? Mesele ew e ku yanî mirov bi kurtasî bibêje piştî ku PKK jî dibînî ku dewleta Tirkiye destê wî hinekî Kurd bûye, di vê demê de firsetekî dibînî ku hinek daxwaziyên xwe li ser dewletê ferz bike. Dewlet çawa şirove dike? Dewlet vê yekê wisa şirove dike ku yanî di navbera PKK û Abdullah Ocalan de nakokî hene. PKK guhdarî Abdullah Ocalan nake. PKK bi vî rengî razî nîne. Yanî bêguman deng hinek deng hene li nava PKK an jî hinek têgihiştin hene ku Abdullah Ocalan taktîkan dike. Ez bi xwe ne di wê qenaetê de me. Yanî Abdullah Ocalan taktîkan nake li gorî Abdullah Ocalan bi PKK û şerê çekdarî modelê wan nemaye û ew jî girêdayî. Girêdayî ew pêşketina ne ku piştî sala 1991 ava dibin. Ew ne tiştekî nû ye. Ev dîrokekî wî 30 salî heye. Yanî gava ku PKK ava dibe, PKK rêxistinekî çiyayî ye, rêxistinekî çekdarî ye, gundî derdorê wî ne û gava ku ava dibe li ser bingehekî tiyoriya şoreşgeriya Lenînî û Marksî ava dibe, baweriya wî bi wî rengî heye ku netewe û mafê çarenivîs li rêka sosyalîzm û li rêka proletarya ava dibe. Lê li Kurdistanê de ji bo ku qet burjuwazî nebûye, proletarya jî nabe. Êdî gundî cê wê proletaryayê digirin. Li cihekî wisa de bêguman çînê naverast dikeve dervê siyasetê. Çînê naverast advokat û doktor û mamosta û muhendîs tu nekarî hêvî li wan bikî ew jî çek helgirin û bênin ser çiya û heman dirûşm bibêjin ku em li em bêjin pêkhateya PKK de dibînin yanî vana çênabin lê piştî salên 91ê û berî wê jî hêdî hêdî çînê naverast destpêkê diçin nav partiyên Tirkiya Tirkan xwe kandîd dikin û piştra jî li sala 1991ê êdî Ocalan tiştek kir berewajî siyaseta Kurdên Îranê an jî partiyên klasîkî ya Îranê ew çînê nawerast ku hêdî hêdî ketin nav siyasetê û piştî 91ê bi nasnameya Kurdî xwastin bikevin nav siyasetê yanî Ahmed Turk, Leyla Zana û ama ew wana êdî Ocalan ew red nekirin û ew bi xaîn nenasandin. Lê niha li nava Hîzbî Demokratî Kurdistanê Îranê û Komeleyê de her kesek, her Kurdek bixwaze xwe ji bo hilbijartinên Îranê kandîd bike û deng bîne, ew wek caş dibînin. Ew û ew li gorî min kemasiyekî, xeletiyekî pir pir mezin e. Ocalan ev yek nekird û karekî baş jî kird, rêk pêşiya wan vekird û heta ji alîgirên xwe xwest ku piştgîrî bidin wan. An jî dibe ku tu bibêjî xwastiya wan e kontrol jî bike temam. Lê ew mesele nîne. Lê ev yek paradoksekî bi xwe re ava dike, yanî ji aliyekî şerê çekdarî berdewam dike û şerê çekdarî û manîfestoya PKK û şoreşa PKK li ser bingeha nenaskirina dewletê ye. Tu ne tenê parlamenter û parleman, belkû tu mamostayekî dewletê ku gava ku li Wanê li Hekarî dibînî tu wek memûrekî dagîrker lê dimeyzînî ne wisa. Û di heman demê de tu piştgirî Ehmed Tirk dikey, Leyla Zana dikey ku biçe parlamentoyê. Û di wir de paradoksek û nakokiyekî pir pir mezin heye. Ew nakokî dibin sedema ku ew nakokî berdewam bin, berdewam bin, berdewam bin û heta îro hat îro ka PKK mecbûr e vê nakokiyê dawî lê bîne. Yanî mesele heger ku bi wî rengî mirov besît bike pir hesan e ku mirov fam bike. Yanî dewlet gavan davêje navêje. Dewlet diktator e baş e xirap e caş e. Ew ne meselê belku meseleya hilweşandina PKK û dawî anîn li şerê çekdarî de tiştekî mecbûrî ye. Tiştekî mecbûrî ye û gerek bê kirin. Îro na sibê. A lê wek min got dibe ku serkirdayetiya PKK vê zeîfbûna dewleta Tirkiyeyê di rojekî wek ewro de wek kartek bi kar bîne û şertan li ser wan ferz bike. Heger ku hûn wê şertê bikin kongre em ê bikin. Kongre hatiye kirin nehatiye kirin ez bi xwe jî nizanim. Lê Tekiliye min her kes dizane yanî ez jî dikarim tekiliyan di vî warî de pêş bixim û kesên ku di destpêkê de behsa hebûna pêvajoyekî kir kî bû ez bûm. Yanî beriya Emberî Zeman ez destpêkê bûm. Ez bawerim li hefte meha September li YouTube'a min de vîdeoyek heye ez behsa vê yekê dikim. Ew agahiyê min 100% wisa ne ku min behs kiriye dibe ku hinek tişt têda hebin ku ne wisa bin. Lê pêvajoyek hebû wê demê de min dest pê kir behs kir piştî du hefteyan Emberî Zeman jî dest pê kir û piştra jî derket holê ku tiştekî wisa heye û Dewlet Baxçelî jî li yekê Oktober de bi resmî ev yek ragihand. Ne wisa. Û piştra jî hevdîtinên Îmralî çêbûn, di hevdîtina yekemîn de navbera Omer Ocalan û Abdullah Ocalan de teqînek li Enqerê pêk hat û me hêvî dikir ku an jî me digot PKK tiştekî wisa nake ku vê teqînê bigirê sukrê xwe lê xist kir sukrê xwe ew jî bêguman yanî mirov nekare wan kesane ku şirovên bi wî rengî dikin 100% jî naheq bigire. Yani bêguman PKK ecendeyekî wî taybet heye li berjewendiya xwe difikire ew kesên wane çi pê tên çi pê nayên sîlahê wan çi pê tên pereyê wan çi pê tên nexweşê wan û gaziyê wan û seqetê wan û birîndarê wan çi pê tên ev hemû yek. Ya dinê jî wek min got Kurd bi giştî yani ne tenê PKK Kurd bi giştî heta mutefîqên dewleta Tirkiyeyê dewlê an jî mutefîqên AK Partiyê jî pêngavekî zêdetir hawîtin ku AK Partî hêvî nedikir. Ew çi bû? Ew jî ew bû ku AK Partî an jî dewlet hêvî dikir tamam em îro Amerîka li Sûriyeyê em nekarin şerê YPG û Qesedê bikin em nekarin wana derbixin û li rêka artêşa nîştîmanî ya Sûrî yanî OSOya berê şerek dest pê kirin li derdora pirê Karakozat û Seditê Tişrîn heta derdorê Kobanê jî di wê şerê de dewarê serbazî de bi qasî ku hêzên Sûriyeyê Demokratîk jî gelek derbe xwarin û şehîd dan lê ew şikestin. Hêzên Sûriyeyê Demokratîk neşikestin. Ew şikestin û dawiyê de jî mecbûr man li dewarê praktîkî de ateşkesek rageyandin ranegeyandin yani dewarê praktîkî de nîşandan ateşkesek û lê îro em lê dinerin çi kirin gotin tamam em nekarin heta ku Amerîka li wir be li hemberî wan tiştekî bikin lê em li rêka Şamê û piştra li rêka ENKSê PDK em dikarin Hêzên Sûriyeyê Demokratîk, YPG, em di nav xwe de entegre bikin. Em di nav xwe de bêbandor bikin. Em di nav xwe de êdî du hêzan çê bikin. Ew jî xwastin encam bidin û bi rastî jî encam dan. Lê ev yek ne her tim wisa ye ku millet fam dike. Yani PDK 100% girêdayê dewleta Tirkiyeyê. PDK tekiliyên wî stratejîk bi dewleta Tirkiyeyê bi taybetî jî bi AK Partiyê re hene. Ev nayê înkarkirin. AK Partî çend sala PDK li ser lîngan dihêle. AK Partî PDK pirê pireke ji bo AK Partiyê û dewletê ku bigihêje Iraqê. Dewarê aborî de, dewarê asayîşî de, bi taybetî jî di şerê PKK de wana hemî rast in lê PDK tenê tekiliya wî bi AK Partiyê re nîne. Di heman demê di dîrokê de di destpêkê xwe de serhildana Mela Mistefa Barzanî ku ew jê re dibêjin Şorişa Eylûl hereketa Mela Mistefa Barzanî de di destpêkê xwe de Îsraîl rolê wî tê de heye. Yanî fermandarên Mûsadê li çiyayên Hindirên tê dîtin, li Hacî Omeran û li Çoman tên dîtin. Ne wisa wan e, hemî bi bilge hene, fotoğrafê wan hene, navê wan hene. Û kesên mîna Doktor Mehmûd Osman ku tercümanê Mela Mistefa bo hê jî di jiyanê de maye înkar nakin van yekane. Ne wisa. Di referandumê de rolê Îsraîl dîsan xuya bû. Loma PDK gava ku dewleta Tirkiye lawaz bibe an jî Îran lawaz bibe tekiliyên xwe bi Îsraîl hinekî zêtir dixê pêş. Gava ku Îran û Tirkiye bi hêz bin êdî tekiliyê xwe bi Îsraîl hinekî didê paş bi Tirkiye an jî bi Îranê re tekiliyê xwe zêtir pêş dixe. Yanî îmkanê wî minawerekirinekî bi wî rengî heye. Di heman demê de îroka Îsraîl her tiştek be yanî Îsraîl bi taybetî jî li dewletekî merkezî ya Sûrî ditirsê ku yek artêş be, yek qerar be, filter têda nebin. Amerîkî jî vê yekê naxwazin. Yanî Amerîka li Iraqê ev yek xwastin, nexêr nexwastin. Yanî Amerîka ji bo çavên reş yên Kurdan sîstemekî wisa federasyon li Iraqê ava kirin nexêr. Yanî ew zanîbûn li Iraqê de 65% nifûş nifûs şîe ye û bi hereketên şîa yan siyasî heta ya dînî piranî avê xwe li Îranê vexwartibûn ji bo ku Saddam dijminatiya wan dikir, qetlê wan dikir, mecbûr man li Îranê xwe xwedî kirin, li Îranê mezin bûn, li Îranê xwîndin, li Îranê xwe bihêz kirin û gava ku hatin Iraqê Saddam Amerîka mecbûr ma. Li 2003 û şûn ve êdî rola Kurdan û rola Sunniyan bidê pêş ta ku balansekî çêbike. Îsraîl jî ev yek dixwaz ta ku biryar li yek merkezî de newê girtin. Niha eynî tiştî dixwazin eynî tiştî dixwazin yani li Sûriya jî tiştekî wisa tê xwastin û ev yek îhtîmalekî mezin e zêdetir li rêka PDK'ê bikin. Min dîtinê xwe di vî warî de berê de jî ji we re gotine. Yani min got meseleya Iraqê temam tiştekî baş e, Kurd federalî bi dest xistin li destûrê de ew yek hat bicêkirin lê ew federaliya ku bêhnekî etnîkî û kultûrî û netewî lê tê di pêşerojê de îhtîmal e pir alîkariya me neke zirar bidê me, me li Kurdistanê de heps bike. Lê em dîsa girêdayî Iraqê ne, em Iraqî ne, em Îranî ne, em Tirkiyeyî ne, em Sûriyeyî ne. Demê pêş de jî dê wisa be. Derfetekî dewletekî wisa nîne. Di wê demê de tu çima li merkezê de, li paytext de cê nagirê? Rolê te li paytext de çi dibe? Yanî ew di vî warî de jî gerek bi rastî siyasetmedar û kurd û rewşenbîr li qavga xwe yî etnîkî û netewî û îdeolojîk derkevin, hinekî berfireh bifikirin di demê pêş de heger ku tu tenê tekez li ser federaliya etnîkî û cografî bikey û tekez tu li ser merkezê nekey, yanî mebestê min Demaskus e, Şam e, wê demê Şam dikare her biryarekî bide bi bê te ku çawa niha Bexdad dikare gelek biryaran bide û hîsab jî ji bo Kurdistanê nake, ji bo ku Kurdistan bi xwe xwe xiste wî halî. Kes Kurdistan nexist wî halî. Gava ku Celal Talebanî li Bexdayê bû yek biryarê hemû Iraqî jî kom biban nedikarîbûn bê Celal Taleban yek biryarê biçûk di biryara pakêtekî cixare jî bidin. Nekarîbûn. Ew her kes dizane. Lê Kurd bi xwe xwe xistin nava wê qavgê û piştra jî referandum, meseleyên etnîkê, meseleyên kulturî pir derxistin pêş, meseleyê abûriya talançîtî, çetegerîtî, petrol ez bifiroşim Tirkiyeyê bila em wê petrolê bi xwe derxin, bi xwe bifiroşin, bi wî rengî xwe biçûk kirin li şûna ku petrola hemû Iraqê li bin destê wan be, biryar hemû destê wan dabe, Iraq bi bêyî wan nekarê biryarekî bide. Ev yek nekirin. Hêvîdar em li Sûriyeyê jî ev yek bikin. Yanî meseleya ku bi yekêtiya navbira ENKSê û PYNKê hatiye avakirin, ev meseleyê federalî hinekî derkete pêş. Û ew îhtîmalekî wisa heye bêguman, yanî dîsan jî hêza yekemîn li Rojava de ji bo ku PYNKê ye, Mirov nekarê bêje ENKSê, ENKS partiyekî tabela ye, cemawereyekî wî nîne, kêtleyekî wî nîne. Lê ez dixwazim vê yekê bidem famkirin ku dewleta Tirkiye wisa fam dikir li rêka ENKSê û PDK dikarin PYD û Hêzên Sûriyeyê Demokratîk kontrol bikin an jî balansekî li hemberî wan çêkin. Ew balans çênebû. Niha du hinek nûçe hatin weşandin li sosyal medyayê de ku artêşa roj vedigerê, pêşmergeyên roj vedigerin. Ew esl û esasê xwe nîne. Hatiye nîqaşkirin lê heta niha yek pêşmerge venegeriyaye. Çawa hatiye gotûbêjkirin? Hatiye gotûbêjkirin ku em çi ji wan bikin? Baş e. Em li hevdû dikin, me kongreya xwe kir, me yek program derxist, lê em çi ji wan pêşmergeyane bikin? Hêzên Sûriyeyê Demokratîk an jî PYNK an jî PYD tenê şertekî wisa daye qebûlkirin bi wan, Amerîka û Fransî jî li pişt in ku tenê ew kesên ku xelkê Rojava ne, Kurdên Rojava ne, ji bo ku di nava artêşa Roj de Tirk hene, Çeçenî hene, Ereb hene, Erebên Lîbyayê hene, Erebên Somal hene, her tişt tê de heye yanî salateyê êdî hinekî pêkhateyekî mîna pêkhateya Daiş û Cebhetul Nusra û wanê yanî û gelek kes ji wan veqetiyane hatine nav artêşa roj ji bo ku artêşa roj dewleta Tirk dewlet dewletê çêkiriye Ahmed Davutoğlu çêkiriye ne wisa loma tenê şert ew e ku ew pêşmergên ku xelkê Rojava na bi rastî jî ew vegerên û vegerên nava hêzên Sûriyeyê Demokratîk. Entîgreya nav hêzên sivîl. Loma jî dewleta Tirkiyeyê dîn dibe. Lê dinerê hêviya wî ew e ku enek li rêka ENKSê, li rêka PDKê balansek çêbe ye lê tiştekî berewajiyê wê çêdibe. Hem ENKS û PYD bi hev re dirûşmekî mîna federalîzm derdixin pêş, hem jî tu lê dinerê artêşa roj divê tevlî hêzên Sûriyeyê Demokratîk bibe. Dibe ku navê Hêzên Sûriyeyê Demokratîk di demê pêş de bê guhertin lê naverok nayê guhertin. Bi wî rengî em ji bo ku Amerîkî jî wisa dixwazin, Fransî jî wisa dixwazin. Naxwazin dîsa pêşmerge kak Ehmed û kak Mistefa û kak nizanim kî berdewam bike mîna Kurdistana Iraqê. Tiştekî wisa mumkin nîne qebûl bikin. Hê jî hêzekî yekgirtî Kurdî ji wan re pêwîst e ji bo ku rewşa Şamê nexuye ye. Hûn hûn lê dinerin şerê Durziyan jî hate ser piştî şerê Elewiyan. Û Îsraîl di vê deqê de bi balafirên F-35 li hêzên ew ê dide. Ehmed Şera dide, li çeteyên Ehmed Şera dide. Ji bo ku Îsraîl ji bo Durziyan dikare bikewe nav şerekî de. Mesele bê wî rengî ye û ev yek loma jî li hemberî vê yekê mirov lê dinere hem pkk daxwaziya dewleta Tirkiye bi cê nayînî yanî kongre encam dayîne encam nedayînî wek min got agahiyê min hene tiştek heye lê li ku heye kengî encam dane kongre xelas bûye xelas nebûye em wê yekê 100% nizanin lê ez dipirsim filan heval li ku ye dibêjin ne li wir e. Filan heval li ku ye baş e, ew jî li civînê ye. Filan hevalê din ê li ku ye, ew jî li civînê ye. Ev yek nîşan dide ku tiştek heye li çiyê de, li ciyekî lê taybetmendiyên pkk û kongreyên wê wisa ne. Kongre pir nehênî çêdibe, destpêkê hinek îstîxbaratan derdixin, ciyekî nîşan didin, ciyekî xelet mînak dibêjin li Silêmanî em kongrê dikin lê kongre nêzî Dihokê çêdibe. An jî dibêjin em filan rojê dikin Lê berî wê kongre çêbûye û piştî wê bi du hefteyan sê hefteyan bi heyvekê radigihînin. Yanî ev taybetmendiyên pkk jî hene mirov gerek vane jî berçav derbas bike. Lê wek min got taxîrkirina wan ew e ku hem dewlet naxwaze tewîz bide dixwaze ê beramberî wê tewîz bide hem rêxistin jî eynî mîna dewletê difikire Dibêje ez di demekî wisa de tewîz nadem, loma jî gava ku li Sûriyeyê jî meseleyekî wisa derdikeve pêş hêviyên dewleta Tirkiyeyê dişkên, êdî li derdorê pirê Karakozat û Tişrîn de tu lê dinêrî hêz kom dike. Ev ber we şer diçe, pêvajo xira bûye nexêr. Li gorî min pêvajo wek berê dimeşe. Ji bo ku pêvajo ji bo her du aliyan meseleyekî stratejîk e bi rastî. Yanî ji bo hem ji bo dewleta Tirkiye hem ji bo rêxistinê meseleyekî stratejîk e. Îro ne sibê gerek ew pêvajo bê encamdayîn û daxuyanî jî vê yekê nîşan didin. Lê lê xuya dike li cihekî de hinekî xetimiye û ez bawerim demê pêş de ew yek vebibe. Ji bo ku ew carek din nekarin li derdorê Tişrîn êrişekî din ê encam bidin. Ew ateşkesên fi'lî Emrîkî di nav de ne. Emrîkî niha jî îro jî hereketekî wan li wir hebû. Îsraîl jî heye. Tiştekî wisa çênabe. Hikûmeta Şer'e jî pir zextan dika û guşaran dika li ser vê konferansê. Ew jî nekare tiştekî bika. Hê jî pirsgirê xwe bi Elewiyan û bi Drûziyan re çareser nekin. Çawa dikare bi hêzên Sûriyeyê Demokratîk ku ENKS û Artêşa Roj jî hatiye ser yanî PDK jî hatiye ser dew çawa dikarê pirsgirêkên xwe wisa bi şer çareser bike ew jî mumkîn nîne. Loma ez bawer dikim dê pêvajo di demê pêş de berdewam bike. Lê mesele heta niha girêdayî vê yekê ye. Êdî em ê demê pêş de nûçeyên cudatir di vî warî de bibihîsin. Ez dawiyê li vê bernameyê dînim. Spas heta ku niha hûn bi me re ne. Kesên ku nebûne abone li kerema xwe abone bikin, li kerema xwe like bikin. Bi taybetî jî hevalên kurmancziman li kerema xwe hewl bidin. Vîdeoyên me parve bikin ji dost û hevalê xwe re bişînin ji bo ku ew kanal hê jî wek pêwîst nehatiye naskirin ku ez kesek im xizmetê zimanê Kurdî yanî zaraveya kurmancî dikim. Di heman demê de ez bi soranî jî programan çêdikim û kanalê min gelek car dibe sedem ku kurmanc fêrî soranî bibin, soran jî fêrî kurmancî bibin an jî kurmanc hevalên me yê kurmanc ku kurdiya wan pir pir ne baş e guhdar bikin û kurdiya xwe bihêz bikin. Heta bernameyekê bernameya demê pêş silav û rêz ji we re dem baş ez jiyanekî bextewar û serfiraz ji we re hemiyan dixwazim silav û rêz êvar baş şew baş.